Girtina nûçegihanê Arkê Berzan Hisên ketiye di roja xwe ya 11 de û hên çarenivîsa wî nediyar e. PYD jî di siyasetên xwe yê girtin û revandinê de berdewam e. Di roja 13 Mehê de demjimêr 12.5 roj, grupek ji şekdarên PYD baskêpekekê li Kurdistana Sûriyê nûçegihanê Arkê Berzan Hisên ji nava bajarê Rimelan revandin û berev cihek nediyar ve li gel otomobîla wî birin. Berzan berî niha jî du caran hatibû girtin ji aliyê çekdarên PYD ve paşî serbest hatibû berdan. Nûçegihanê Arkê Berzan Hisên di meha borî de seredana Başûrê Kurdistanê kiribû ji bo karekî xwe û di nehê meha Nîsana borî de xwestvegera Rojavayê Kurdistanê lê çekdarên PYD li dergehê Sêmalka Ewcardîn ji bo Başûrê Kurdistanê vegerandin û rê nedanê vegere mala xwe li Girkêlegê. Berzan Hisên di sala 1975 de li Girkêlegê jî dayîk bûye û babê 4 zarokan e û ji ber karê wî ya rojnemavanî gelek caran rastîgef û astengiyan hatiye ji aliyê çekdarên bi ser PYD ve ku berî niha jî ziyan gihan dibûn otomobîla wî û li ser dîwarê mala wî gotinên xirab û gef lê xwaribûn. Li Kurdistana Sûriyê piştîgû Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD baskêpekekê bi hemahengî li gel rejimê milîsên çekdar ava kirin û destdanîn li ser Rojavayê Kurdistanê bi darê zorê bi dehan rojnemavan û çalakvanên Kurd ji aliyê milîsên wê ve hatine kuştin û revandin û eşkence kirin û jiyana siyasî û rojnemavanî bin pê dikin û tenê dezgehên ragihandinê yên bi ser PYD û siyasetên wê yê li dijî gelê Kurd û projeya netewî karê rojnemavaniyê dorî rastî û mirovahiyê dikin.